Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, xwişkên hêja, birayên qedirgiran, Slavê Xwedê li we hêvîdar im ku win di xêr û başî û tunduristîkî baş de bin. Îro jî em ji bernamê xwe piçekî derdikevin. Ji ber ku babetê me em behsa dila dikin û em behsa wan nesaxî, wan nexweşiyê ku dikevine dila de. Lê ji ber ku niha me bi dest yanî em dikevine wan dehên dawî de di meha Remezana pîroz de hema saetek saet û nîvek em derbasî wan dehê dawî dibin di meha Remezana pîroz de ye girîng bû ku ez ser vê rojê ve neqevêzim ez bênme bîra xwe destpêkê de û bîra we de ku berê me rojne pîroz in. Em di baştirîn rojên salê de ne. Rojên hemi xêr in, rojên hemi bereket in, rojên ku rehmeta Xwedê Teala bê miqdar nazil dibe li ser îbadê xwe, rojên ku Xwedê Teala gunhê îbadê xwe efû dike, rojên ku Xwedê Teala wextê ku dilekî rast ji ebdê xwe bibîne, wî ebdê hana azad dike ji agirê cehnemê. Ev hemî jî ji ni'metên Xwedê Teala ne û em tev jî di nav ni'metê Xwedê Teala de dirabin û dirûnin ni'metên Xwedê Teala li ser me gelek in bêhesêb in, Ve în te'uddû ni'metellâhi lâ tuhsûhâ innel însâne lezalûmun keffâr. Ji ni'metê ku Xwedê Teala li ser însanê kiriye û bi taybet ez behsa însanê misilman dikim ji ber ku rojî girtine, ji ber ku em dehên dawî de ne, di meha Remezana pîroz de ne û hêvîdar im ku bibe wesîla xêrê ji însaniyetê tevî re jî. Ev rojên hane ji wan mewasimên pîroz in ku Xwedê Teala xêr û bereketê ji însan re dişiyêne. Delîl, Hedîsa sehîhe ku Îmamê Muslîm rîwayet dike ji Ebû Hureyre ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Pênc limêjê wey rojane, limêja înê heta limêja înê û Remezan heta Remezan, guneha di nav wa de efû dibin madam însan xwe parastiye ji gunehê mezin. Yanî li mêja nîvro heta li mêja esrê, li mêja mexrebê heta li mêja eşayê, ev wextê di nabeyna wa de, gunhê te têne efûkirin bi sebebê wa li mêje wextê ku tu dûrî gunhê mezin bê, kebaira bê. Ji li înê heta înê gunhê te têne efûkirin wextê ku dûrî kebaira bê. Ramadan heta Ramadan salane gunhê te wê êne efûkirin demê ku te xwe parast bê ji wan gunhê kebair in ewê ku heqê îbada tê de hene yan jî bi sebebê wê na le'net û xezeba Xwedê Teala dadikeve li ser însan. Îmamê Xezalî Xwedê Teala jê razî be dibêjê, Dibê eger Xwedê Teala ji însanekî hez kir, dibê wî bi kar tênê di demên xêrê de bo karên xêrê. Eger Xwedê Teala ji te hez kir, wê te bi kar bênê di wan dem û zemenê xêrê de, wek va rojê ku em derbas dibinê de, bo fi'lê xêrê. Di hedîsekî dî de Pêxember eleyhîsselatu weselam didê diyarkirin. Eger tu di Remezana pîroz de te şevê wêna bi erk û wacîbatê wêna rabûyî di şeva de, dibê evna gunhê te yî ku çûne tev efû dibin. Wextê ku tu bi însanekî bi dilekî rast, bi îxlas tirabê qiyamuleyl bikî, Xwedê Teala gunhê te yî derbas bûne hemika efû dikî. Men men qame Ramadan îmanen we ihtisaben Ğufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Ev ê şevê bûn. Miqabilî wêne însanê ku rabê vêce di rojên meha Remezana pîroz de rojî bigirê bi dilekî rast, bi îmanekî rast, Xwedê Teala gunhê wî derbas bûne hemika jî efû dikê. Men same Ramadan, hedîsa sehîh e ku Îmamê Buxarî û Muslîm ji Ebû Hureyra rîwayet kirine, Men same Ramadan îmanen we ihtisaben Ğufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Ev dihên ku em derbas dibinê de, dihne herî bi giring in di meha Remezana pîroz de. Ji ber ku Xwedê Teala şev û roj xuliqandine. Ji nav şev û roja de Xwedê Teala meha Remezana pîroz hilbijartiye, pîroztir kiriye şev û roja. Meha Remezanê jî Xwedê Teala li bêjingê xistiye, ev dihên ku berê me lê ye, ev bi xêrtirîn rojê meha Remezana pîroz in. Û ev dihên ku berê me lê ye jî şevên ferdî, şeva 21, şeva 23, 25, 27, 29, ev şevên ferdî baştirîn şevên van rojên ku diha de ne. Yanî em di xulasa, xulasa, xulasa salê de ne. Ev rojên got îşev dest pê dike ji mexreba îşev dest pê dike saetek saet û nîvek dest pê dike heta dawiya remezanê çi remezan 29 roj bê çi seh roj bê çi deh dibine dibine deh roj jî dibine neh roj jî ev rojên pîroz furseta me yî dawî ye. Eger heta niha ev 20 rojê ku derbas bûn di meha Remezana pîroz de tu xafil bûyî, eva furseta dawî pêşiya te ye. Di van rojê ku derbas bû de bûn, eger tu dûrî Xweda bûyî, vaye furset muqabilî te ye ku tu destê xwe bavêjî vê furseta hane tu gunhê xwe tê de bidî efûkirin. Meyze bikin, di hedîsa sehîh de, Rîwayet tê kirin ku Pêxember eleyhî selatû weselam rojekê çûwe li ser minberê. Minbera Pêxember eleyhî selatû weselam wek ku gelek ji we nas dikin û hin ji we nas nakin ji sê dereca bû. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku çûwe dereca ewil deng ji Pêxember hatiye gotiye amîn. Sehabî guhdar dikin gotiye amîn. Wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam çûwe dereca diduwe, Deng jê derketiye gotiye amîn. Çûwe dereca sisiye dîsa deng jê derketiye gotiye amîn. Piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam xutba xwe xilas kiriye, sehabiya sual kiriye, Ya Resûlê Xwedê, ew çi bû wextê ku tu çûyî li ser derecatê minberê, minber dereca ewil û ya duwe û ya siye, deng ji te derkete digot amîn. Ew çi mesela amîn, amîn, amîn bû? Pêxember eleyhî selatû weselam bersiv didê, Guhdar bikin, ev hedîseke eger we pê kir, yanî Pêxember eleyhî selatû weselam rehmeta Xwedê Teala ji we re garantiyê didê. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê wextê ku ez çûme dereca ewil ji minberê, hê li ser dereca ewil dibe Hezretê Cibraîl hate ser me. Û ji min re got go ya Muhemmed ew kes dûr e ji rehmeta Xwedê Teala. Min got kî ya Cibraîl? Gotiye ew kesê go dê û bavî wîna sax bin yan yek ji wana sax bê û destê wî kurî negrin û wî nexine biheştê de. Fe min got amîn. Wextê ku ez çûme dereca diduwa, dibê dîsa Cibraîl hatiye ji min re gotiye ya Muhemmed ew kes dûrî rehmeta Xwedê Teala ye. Min gotiye kî ya Cibraîl? Gotiye ew kesê ku li civata wîna navê te bê zikirkirin selat û silavê li ser te neke. Fe min gotiye amîn. Allahumma salli we sellim we barik ala seyyidina Muhammed. Wextê ku ez çûme dereca siye û ev hedîsa ku min ev hedîsa ha neanî ha ji bo xatirê vê ne. Wextê ku ez çûme dereca siye Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, dibê Cibraîl hatiye ser min. Ji min re gotiye ya Muhemmed ew kes dûr e ji rehmeta Xwedê Teala. Min gotiye kî ya Cibraîl? Gotiye ew kesê ku Remezan li ser wî de were û gunhê wî na neyêne efûkirin fem gotiye amîn. Ev roj fursetê me yî dawî ne. Eger ev 20 rojên derbas bûn, em dûrî rehmeta Xwedê Teala bûn, em ne nîzîkî Xwedê Teala bûn, em dûrî limêja bûn, em dûrî rojiya bûn, em dûrî xêr û sedeqat û qenciya bûn, ava ye furseta dawî li pişiya me ye. Ev deh rojên mayî ku em tê de karekî baş bikin, em tê de emelekî salih bikin, înşaellah em ji wan kesan e ku Xwedê Teala gunhê wan dê efûkirin wextê ku Remezan li ser wana xilas dibe. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku hûn ji wa bin, ez ji wa bim. Meyze bikin Pêxember eleyhîsselatu wesselam çi qîmet dida van roja. Wextê ku ev dehên talî ji meha Remezana pîroz li ser Pêxember eleyhî selatû weselam dihat, guhdariya Pêxember, guhdana Pêxember ji va roja re guhdanekî ecêb bû, îhtîmamekî xerîb bû. Hedîsa sehîh ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji diya me Aîşe ku dibêjê, Pêxember eleyhî selatû weselam eger derbas dibû dehên dawî, dibê cilê xwe çikand. Çikandina cila hûn tev zanin. Xelk wextê ku diçûne avdaniyê, diçûne eşêfa, diçûne çandiniyê cilê xwe hemû diçikandin ji bo xatirê yanî elametê ku ku bi dest kar kiriye. Ev jî îşaretek bû ji Pêxember eleyhî selatû weselam ku derbas bi mewsimê îbadetê û şeva xwe tev jî dirabû. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsekî dî de jî tê rîwayetkirin ku Pêxember eleyhî selatû weselam şeveke kamil nemaye şiyar heta li mêja sibehê Quran tê de xwendiye li mêj kiriye wek di meha Remezana pîroz de. He Pêxember eleyhî selatû weselam wek ku diya me Aîşe dibêjê wextê ku dihên dawî dihatin dibê şedde mî'zere, şedde mî'zere yanî cilê xwe diçikand, kînayeten ku derbas dibûwe Mewsimê îbadetê û tê fêmkirin jî wek ku Sufyanê Sewrî dibêje yanî xwe dûrî pîreka xwe dikir mesela cîmae û mesela cinsî ewa helalî teban ya heramî jî ne hewceye ji we re bêjim hûn her jî zarokek heye ku nizanê ku heram e. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam cilê xwe diçikandin û ehya leyle şeva xwe tev jî derbas dikir bi limêj bi îbadet bi îstîxfar bi zikr û eyqaza ehleh Her yekî ji ehlê mala Pêxember îmkana wîna bo rabûnê heba, Pêxember eleyhî selatû weselam ew şiyar dikir. Di hedîsa sehîh de ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji mala xwe derdiket, diçû mala Elî û Fatîme, Fatîmetuz Zehra keça Pêxember eleyhî selatû weselam û Elî ibnû Ebî Talib zavayê Pêxember e û kuramê Pêxember eleyhî selatû weselam li dergehê wa dixist û digote wa, Ela teqûmanî fetuselliyan, Ma hûn narabin li mêja nakin? Fe Pêxember eleyhî selatû weselam her tim herîs bû li ser van dihên dawî di meha Remezana pîroz de. Ev xêr û ev fedla heye. Ji bo xatirê ku ez li we dirêj nekim em çi bikin? Di van rojên ku berê me lê ye wekî bernamicekî eger sivik ez ji we re bidime diyarkirin, ji nefsa xwe re bidime diyarkirin, karê yekemî ku hûn bikin, aha vê kêlîkê, aha vê deqa ku hûn li min guhdar dikin, divê hûn ji vê re hazir bin ku hûn tobe bikin. Hûn îstîxfara Xwedê bikin ji gunhê ku we kiriye. Ew kesê ku dibêje ez li mêşker im, ez însanekî Xwedanê camîya me gunhê min nînin ez tobedar im, toba xwe nû bike. Ji ber ku Xwedê Teala gunehê te bidê efûkirin û nebêje, Gunhê min gelek in, bere şeytan di gudhê te de ber weswesê çê nekê, te çiqa guneh kirina, te çiqa ef'alên mezin kirina, ma têj çi gun tobe bikê û têj çi tobe nakê? Na, rehmeta Xwedê Teala têra hemû tiştî dike. Meyzeke ayeta Qur'ana pîroz, Xwedê Teala dibêje, Ya îbadî, ya îbadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnetû min rehmetîllah înnallaha yexfiruzzunûbe cemî'a. Gotina cemî'a bixine guhê xwe de û bere şeytan weswesê ji we re çênekê. Çiqa gunhê we mezin bin, Rehmeta Xwedê Teala jê meztir e. Çiqa we guneh kiribin ku bi dilekî sadiq, bi dilekî şiyar, bi dilekî rastgo ku win li Xwedayê xwe vegeran, Xwedê Teala toba we qebûl dike. Meyze bikin di hedîsa qudsî de pê Xwedê Teala ji me re dibêje, dibê kurê Adem, eger te hatî, Bi bi qasî erdê, bi qurabil erdî xeta ye, bi qasî erdê gote guneh kirina. Û qe ji me wilo nîne. Bes eger yek hebe bi qasî erdê guneh kiribê, Pêxember Xwedê Teala dibêje, Welew beleget zunubuke enane sema ğefertuha lek. Ewqa gunhê te wextê ku Xwedê Teala wê rastiyê ji te bibînê, Xwedê Teala gunhê te efû dike. Demek bernamecê me reqem yek di van saetên ku werê de ji bo em dest pê bikin di van dehên dawî de ku em li Xwedayê xwe vegerin. Em îstîxfarê ji gunehê xwe bikin. Em tobe bikin ji wan gunehê ku me kiriye. Ew gunehê ku me di heqê Xwedê Teala de kiriye em tobe bikin ya Rabbî me bide efûkirin. Û ew gunhê ku me derheqê xelkê de jî kiriye, em heqê îbada li wa vegirin, ecele bikin, saetek bi we re maye ku em derbasî vî mewsimê xêrê. xêrê bibin. Eger me malê hinka xwaribê, eger me te'de li hinka kiribê, eger me zulmek li hinka kiribê, divê em ecele telefona vekin, em mektûba bişînin, eger nêzîkî te bê, derkeve ecele xwe bide efûkirin. Ti damanê didê got sax bimênê. Meyze bikin, wextê ku veyrusa korona hat, her yek ji me tirsa, ya sitar em ê bimirin, her yek ji me di mala xwe de rûnişt. Tevlû ku ulema digotin îhtîmala ku tu bi korona bimirê 1% ye. Îhtîmala ku tu bi koronayê miriba 1% ye. Lê îhtîmala ku tu ey deqa bimirê 99% ye. Ji ber ku kes ji me ecelê xwe nas nakê, saetek bi te re heye ku tu rabê xwe bidî efûkirin ji wan kesên ku te zulm li wa kiriye, ji wan kesên ku te bêbextî xistiye sikura wa de, ji wan kesên ku te xîbeta wa kiriye, ji wan kesên ku te sum'eta wa hetik biriye, ji wan kesên ku te karê wa piçûk kiriye di nav civakê de heta ku xelkê bi çavekî biçûk li wa meze kiriye, te malê birayê xwe xwariye, te malê. Bûka xwe xwariye, te malê kuramê xwe xwariye, te malê zarokê birayê xwe yetîm û sêwî xwarine, furseta te saetek e û belkî saetek jî gelek bêşter e. Ji ber ku mirov nizanê ka ecelê Xwedê Teala kengî li ser însan tê. Karê me yekem ku em li Xwedayê xwe vegerin. Gava di dua ku em di vê rojê hade bikin, îbadeta îtîkafê ye. Îtîkaf, ku mirov li mizgeftê rûnê bi nêta îbadetê û li wê dê bimênê. Pêxember eleyhî selatû weselam di van dehên dawî de di heyata xwe de heta ku wefat jî kir, Pêxember eleyhî selatû weselam îtîkaf dikir li mizgeftê. Lê ez vê gotinê ji we re dibêjim jî, lê ji bîr nekin ku ev mesela hana Hûn nikarin bikin illa di riya ku hûn meyze bikin, ew kesên ku rêbertiya mizgefta dikin li tara we, li hara we, li bajarê we, ka gelo îsal mesmûh e hûn vî karî bikin yan na. Ji ber ku divê hûn guhdar bikin ka ew kesê pisporê tunduristiyê Wezareta Sihetê ka çi ji me re dibêje gelo em dikarin rûnin yan nerûnin. Divê na hûn ji bîr nekin. Mesela sisiya ku hûn guh bidinê de di van rojên mubarek de, Ji xwe li mêj û rojiya we ev ne tiştekî ku gerek hûn xafil nebin, lê ya ku ez bênme bîra we ya siye xwendina Quranê û fêhmkirina we ji Qurana pîroz re. Xelekek me re derbas bû. Ji bo xatirê ku dilê me bibe ji wan dilên selîm gerek em tedebburê bikin di kelamê Xwedê Teala de. A ev furset e. Ji ber ku meha Remezana pîroz meha Quranê ye, Şehru Ramadan ellezî unzile fîhil Quran huden linnas we beyînatin minel huda wel furqan. Hûn îstixlala wextê xwe bikin di van saet û van deqa û di van kîlîkên ku di van dehên pîroz de di xwendina Qurana pîroz de. Ya çara berî dawî ku ez bi dawî bikim ku ez bênme bîra we sedeqa. Welew hindik li derdora xwe meyze bikin çiqa mal hene birçî ne. Li derdora xwe meyze bikin çiqa kes hene bi sebebê vê korona hane karê xwe winda kirin ji ber ku amil adî bû rojane kar dikir. Ew roja ku kar kiribe rizqî wî hebû roja ku kar nekiribe perî wîna nebûn. Li derdora xwe meyze bikin çiqa kes bi sebebê koronayê li mal rûniştîne. Çiqa kes bi sebebê ku îro laciên di bin kona de ne, dê ji ber herbê, ji ber şer di hîsarekê de ne, bi hesret îro li zarokê xwe meyze dikê, dimînê ku zarokê wî birçiyê nikare tiştekî jê re bikê. Ev na ji me tê xwestin welew bi tiştekî hindik bê rojane. Ev dihên ku werin pişiya te ji xwe re bike adet, belkî Xwedê Teala bi sebebê wê na rizqê me fire bike, bi sebebê wê na Xwedê Teala gunhê me efû bike, bi sebebê wê na Xwedê Teala emrê me dirêj bike, Xwedê Teala bi sebebê wê na zarokê me bistirêne ji qeda û bela, rojane ji xwe re bike kar ku tu derkevê sedeqekê tu bidê wan kesên ku feqîr û muhtac in. Meyze bike, Pêxember eleyhî selatû weselam çawa ku rîwayet jê hatiye, Pêxember eleyhî selatû weselam merdtirîn însan bû, kerîm bû. Lê merdbûna Pêxember eleyhî selatû weselam gelekî beloq dibû li ber çava di van meh rojên pîroz di meha Remezanê de. Û zan neke bere xorûr te re çênebê. Û zan neke got musteheqê spasiyê yî, tu musteheqê şukurê yî wextê got sedeqata li feqîra dikê. Na na. Eger tu zan dikê bi wan perên ku tu derdixê bi wan euro, dolar, kron, lîre, dînar ewê ku tu dê feqîr e, eger tu zan dikê ku gerek em ji te re bêjin spas mala te ava, tu musteheqê şikurê yî, tu şaş î. Ê ku musteheqê şikurê ye ewê zikbirçî. Ewê ku musteheqê spasiyê ye ew feqîr û miskîn ew musteheqê spasiyê ne ji ber ku ew şerîketa wehîd in ewa ku dikarin mal ji vê dinyayê bibişêne axretê. Ti şerîket di vê dinyayê de nîne ku malê te pişiya te bişiyênê axretê ku tu pişiya xwe bibînê ji xêra feqîr û miskîn e. Feqîr û miskîn şerîketa wehîd in. Derdora xwe meyze bikin, meztirîn şerîkatê îqtîsad û ekonomî di dinyayê de nikarin vê ji te re bikin. Feqîr û miskîn şerîketa wehîd in ku di vê dinyayê de karin malê te ji te re bişiyênin pîşiya te axretê. Meyze bikin hedîsa sehîh, Pêxember eleyhî selatû weselam berxek ser jê kiribûn. Piştî qederekî Pêxember eleyhî selatû weselam derbas bûwe malê cem diya me Aîşe. Jê re gotiye ya Aîşe ma ka çi ji wî berxî ma? Diya me Aîşe dibêje wela tiştek nema îlle milê wê na, îllel ketif. Pêxember eleyhî selatû weselam got, guhdar bikin, li bersiva Pêxember eleyhî selatû weselam got, got na ya Aîşe berxê me tev ma îlle mil. Ewa gote da xêr û sedeqa ji feqîra re, ji xwe ew ji me re mal pîşiya me roja qiyametê. Ev milê gote ji me re hişt avê me bixwin û me jê xilas kin. Ji ber vê yekê ji we re furset e. Ev rojên ku li pîşiya me ne ku win winda nekin di xêr û sedeqata de. Ya talî ku ez bên me bîra we û ez dikim îro dirêj bû ev axiftina me, ya talî ku ez bên me bîra we win dua ji bîr nekin û bi taybet Hûn dua ji xwe re ji bîr nekin, hûn wek Kurd. Hûn dibêjin em mezlûm in. Em dibêjin em bindest in. Ez jî bi we re me, ez jî yek ji we me. Em dibêjin em bindest in. Em dibêjin em bin zulmê de ne. Em dibêjin em bin tehdê de ne. Em dibêjin derdora me tev agir e her kes plan û hazir dike ji bo me ku me tune bikin, me winda bikin, xirabiyê li her çarparçeyê Kurdistanê bikin. Tê ku em xudanê vê gotinê ne. Ev roj roj ne pîroz in. Bo çi em îstixlal nakin bi dea ji Xwedê Teala bo miletê xwe, bo nefsa xwe, bo Kurdistana pîroz eva ku em jê hez dikin. Ev Kurdistana pîroz ewa ku em em bi şîrê dayika re dine zarokê xwe jî bîr neke ku erk û wacîbatê min li ser te û ê te li ser min ku em dea bikin ji ev dûre ku Kurdistana me azad bibê. Em dua bikin ji Xwedê Teala ku ey Xweda alîkar be bi me re, bi rêberê me re, bi siyasetmedarê me re, bi oldarê me re, bi hunermendê me re, bi karkarê me re ku her kes ji dehma xwe ve karibê xizmetê bike ku Kurdistana me rojekê ji roja û ew roj înşaellah rojekî nîzîk e em di vê heyata xwe de wê rojê bibînin em Kurdistanekî azad, serbixwe bibînin, Kurdistanekî de ku şerefa te û ya me tê de bêne parastin. Allahûmme amîn Ya Rebî tu bi heqê van rojên pîroz bike. Ev rojên ku tev xêr û fedl û bereket in ji cem te ey Xweda te ku em jî bibine weke miletê dunyayê, em jî bibine xudan dewlet, em jî bibine xudan alekî hildayî di nav xelkê de, navê Kurdistana me jî bilind bibe wek dewlet. Azad, serbixwe, namûs, şeref û dîn û ol û însaniyet û kultûra me tê de bê hatibê parastin. Allahûmme amîn ev emanetek e ez dixime sukra xwe de û sukra we de ku win deayê Kurdistanê ji bîr nekin. Heta sibe jî hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku tewfîqa we bidê ji bo karê herî baş di emanetê Xwedê de bin.